PKK di dijminatiya PDK da sun xwariye ji ber wê tercih kir ku Ereb bikevin şingalê. Manîpülasyoneke mezin û lîstikek li derdora navê şingalê dizivire. Mirov di nava bayê vê manîpülasyonê wê difikire ku xeyal rastî ye, derew jî heqîqet e. Bi taybet dema ku di nehî Çirya Paşî de di navbera Hewlêr û Bexdayê de di bin çavdêriya neteweyên Yekbûyî de li ser şingalê peymanek hate îmzakirin. PKK ew ji xwe re kir pirzgirêkekî man û nemanê. PKK înkara dîroka Kurd, înkara berjewendiyên gelê Êzidî, înkara civaka Kurd girt ber çavên xwe. Bi rastî PKK bi çavsorî ev çend bi wêrekî tevgeriya û Murat Qarayîlan got ez naxwazim ferman bidim çalakvanên xwe yên întiharî û heta îşaret pê da ku ger hewce be ew dikarin çalakiyên xwekujî jî bikin. Ger hûn li çapemeniya PKK binêrin çi qas ajans, TV, trolên medyaya civakî hebin wan hemû xistin nava hereketê. Siyaseta PKK ya şorbê. Cihê herî dawiyê di destê PKK da mayî şengal e. Sedema mayîna PKK li Şingalê ne gelê Êzidî ye. Hêzek heye û PKK li Şingalê bi cî kiriye. PKK di berdêla zêrevaniya Hîlala Şîa li Şingalê hinek sûrên siyasî û aborî standine. Ger ew vê erka cerdevaniyê bi cih neyîne ew ê notek xirab bisîne û bêhêz bibe. PKK li Şingalê tenê taşeron e. Hêvî dike ku ew wê li Şingalê çend kilopela bi dest xwe bixe. Carekî Abdullah Öcalan jî xwe li hember helwesta Cemîl Bayek negirt û ji wî re gotibû ew şêwazê siyaseta te wekî ya şorbê ye. Kîpîtir şorbeyê bi we bide hûn wê ji wî re teqla bavêjin. PKK li Şingalê bi terzê şorbeyê tevdigere. Derdê PKK li Şingalê ne kêşeyên gelê Êzidî ye. PKK li Şingalê li benda tasek şorbeyê ka kîjan hêz wê bidetê. PKK li çiyayê Şekîf ala Tirkiyê li Şingalê jî ala Iraqê tercih dike. Ger PKK di derbarê Şingalê de biryarder bûya ew ê pêşî riyar têkiliyê bi hikûmeta Herêma Kurdistanê re helbijartiba. Lêbelê hêj ku ferman li ser axa başûr didomî PKK hewl da û Şingalê bi dest xwe bixe. Di bin fermana Mesûd Barzanî serokê Herêma Kurdistanê yê wê demê pêşmerge dest bi operasyona Şingalê kir. Dema ku navenda bajêr de hate rizgarkirin, dema ku pevçûn hêja berdewam bûn PKK dest danî ser sazî û mala û alayên xwe daliqandin û digot ev der ya min e. PKK dijminê Geddar ê Kurdan Daişa Şîa an ku hecda şeabî bi pêşewaziyê gerim di navenda bajêrê Şingalê de dikir. Wekî mêvanekî pir qedirgiran rêz li hecda şeabî girt û wan wekî hewal û şirîkên bêguman didît. Ji ber ku her du hêz ji yek fermangehê yanî ji Îranê ji bo Şingalê hatibûn erkdarkirin. Lêbelê wê demê PKK nedihêj ku weqfa xêrxwaziya Barzanî alîkariyan li ser Êzidiya belav bike. PKK dijminekî sûnxwariyê Kurdan e. PKK dijminekî sûnxwariyê PDK ye. PKK li tu dera bi Kurdan re tifaqê çênake. Ew bi Tirkan re bi Îranê re tifaqan çê dike. Lêbelê bi Kurdan re çênake. Li tebahê dîroka PKK binêrin bi yek tevgereke Kurdî re nav tifaqê de nemûye. PKK li Rojava bi milîsên şehîba re tifaq çê dikir. Cepê Tirkan anî û kampên leşkerî jî raçêkirin û mayîna leşkerên Rejima Sûrî li Qamişlo qebûl kir. Lê PKK ne hiç partiyên Kurdî yên muxalif ofîsekê li bin desthilatdariya wê de vekin. PKK li parçeyên din ên Kurdistanê jî aynî nêzîkatî kir. PKK dizanî ku ew nikare li hember operasyonên Tirkiye çiyayên Sinûr biparêze. Lê dîsa jî ne hiç ku pêşmergeyê derbazî wan herêman bibe da ku nehêle dagirker werin li vir bi cih bibin. Ger pêşmerge derbazî heftanîn Şekîf Xanturê biba aniha şûna ala Tirkiye da ala Kurdistanê li wir bihejît. Lê PKK hezm nekir ku ala Kurdistanê li serê wan çiyan biheje. Ew roşaneyên PKK di bin alan Tirka da li wir bi aramî dijîn. PKK li Şingalê li pêşiya Yekîtiya Kurdan asteng e. PKK ji bo ku li Şingalê cihekê ji xwe re çê bike di nava birînên civaka Êzidî de di navbera Kurdên Êzidî û Kurdên Busilman de birînan dikole. Beriya her tiştî PKK hewl da ku hestên dijminatiyê li dijî hikûmeta Herêma Kurdistanê biafirîne. Lewma jî bi berdewamî dixwaze birînên Şengaliyan yên sala 2014 de bikole. Bi vî rengî ew ê gelê Êzidî bi hêsanî rêve bibe. Lê çênebû piraniya xelkê Şingalê ve negeriyana Şingalê. Êzidî bi rêvebirin ne sanahiye. Êzidî bala xwe didan navenda xwe ya olî û wan pir giring dibînin. Vê carê jî PKK hewl da ku Êzidiyan di nav xwe da berde hev û parçe bike. PKK di hilbijartinê Mir û Babeşêxê nû da xwest di navbera Êzidiyê Şingal û Beşîqa da nakokiyan durust bike. Pirî hêvî jî vê kiryara xwe dikir. Hêza ku di navbera Êzidiyan da aloziyan derdixe PKK ye.
PKK dixwaze ciwanên êzidî ji navenda wan yan olî an ku lalişê dûr bixe. PKK biriya kûlkirina nakûkiyên Çînî û civakî armanc kir. Êzidiyan ji xeta laleş dûr bixe û qibleta wan biguhere. Xwast li ser nasnama êzidiyan dejenerasyonekê ava bike. Armanca PKK ew e ku êzidiyên PKK bixuliqîne. Loma jî di bin navê ola resenya Kurdên êzî pir kiryarên neyarî meşandin. PKK li Şingalê dagirker e. Ev ne tawanbarkirineke giran e. Rastiyek e. Kesên ku propagandaya PKK ne hatibin hoşberkirin, dizanin ku PKK Şingal rizgar nekiriye û nikare rizgar jî bike. Dema ku dixwastin xwe bigihînin Şingalê bi dehan pêşmerge di rêkê da şehîd bûn. Niha ew qasxwîna pêşmergeyan nedîtin ku mirov bibêje min Şingal rizgar kiriye. Bê exlaqiyekê pir mezin e. PKK bi karanîna derûniya hestiyariya giran a gelê Kurd û gelê Êzdî ji bo Şingalê ji xwe re kir bingehek û servê hestiyariyê da dest bi kar kir. Wî mirov wekî deyndarê xwe dida hîskirin û bi xwe ve da girêdan. Dûvra wî dest bi xebata maddiya ketxwariya karsaziyê kir. Di sala 2015 da PKK li ser Şingal bi civaka şî'a re ku ew hevkarê wê ye peymanek darayî îmze kir. Hêza PKK ya leşkerî di hember hikûmeta Herêma Kurdistanê û pêşmergeyan bisekine ku ew nekevin Şingalê. Di berdêla wê de jî hêza Hecda Şeabî dê maaş, cebirxane, erebeya û hemî pêdiviyên lojîstikî bide wan. û li ser hêza Hecda Şeabî wê werin hesibandin. PKK jî xwe wisa daxuyakirin û xwedan hêzekî mezin e. Lê destpêkê hêzek ava kir û tenê sehçil kes ji wan êzdî bûn. Hêzên din hemû jî gerîlayên biyanî teşkîl bibû. Wî hem maaşê gerîlayên xwe werdikir hem jî ji maaşên şerwanên êzdî qut dikir. Li gorî peymana di navbera nûnerê eniya Şî'a Ebadî û PKK da peymana hatî çêkirin, wê PKK rêyên derbasbûnê yên di navbera Rojava û Şingalê de biparêze. Bi vî rengî PKK riyek bazirganî bi Rojava re vekir. Wan bi xwe jî di bin navê bacê da dest bi qaçaxşetiyê kir. PKK bi riya Şingalê şebekeyekê dîplomatîk li Awropa jî saz kir. Lê PKK herî zêde ji Şî'a qezenc kir. Heqê xwe yê zêrevaniyê wergirt. PKK bi hebûna xwe ya Şingalê ve ihtibar qezenc kir. Pere, çek, şervan qezenc kir. Lê êzidiyan bi hebûna PKK ya Şingalê çi bi dest xwe xist? Wêneyên Abdullah Öcalan rozet qezenc kirin. û ew fêr bûn ku duruşmeyan bavêjin. PKK di sala 2017 de li Şingalê salyada Deniz Gezmiş kir. Bi vî rengî êzdiyan Deniz Gezmiş nas kirin. Êzidiya ji ber hebûna PKK nikarîbûn alîkariya navnetewî bisînin û gelek êzdî ve negeriyan şûnwarên xwe. Êzdiyan ji ber hebûna PKK pir tişbûnda kirin. PKK êzdî berbinêrînên vala ve kaş kirin. Komek êzdiyên ku li dora PKK civiya bûn, Bexda ji xwe re navend dibîne. Hecda Şeabî dostê xwe dibîne û Ereba jî ji bo xwe wekî deriyê rizgarbûnê dibîne. PKK têgihek wisa çewt bû wan re daye ava kirin. Xirabiya mezin ya PKK li Şingaliyan bike dê ew be ku wana ji bo berjewendiyên xwe bikar bîne û bihêle ku ew Kurdan wekî dijminê xwe bibînin. Heya ku PKK li gorî berjewendiyên eniya Şî'a li Şingalê bizavê bike û berê xwe nede Kurdistanê, ew ê nikarîbe xwe ji dagirkeran û şîdîkatiya wan rizgar bike.